ئەژمارەك ji keçên Kurdên wê nekêşin li bajarokê Cindrêsê yê ser bi herêma Efrînê. Ew keç li ser kavilên mal û warên xwe yên wêran bûyî bi sedema erdheja şeşê Sibatê li bajarokê Cindrêsê bi reng û tabloyên hunerî dilsoziyê ji kesûkarên xwe û qurbaniyên erdhejê re nîşan didin û hest û nestên xwe derdibirin. Yek ji wan keçan Yasmîn Xelîl e ku bi xwe mamosteya wê nekêşiyê ye ligel şagirtên xwe peyama berdewamiya jiyanê birêya tabloyên hunerî ji cîhanê re dişînin. Di nav de jî peyama spasiyê ji bo Başûrê Kurdistanê ku di wê karesatê de bi xelkên Efrînê re alîkar bû. قال لك سباس ملاتي مي باشوري كردستان را ام شيني عفريني او جندريسي قال لك كيف خاش بون بهاتنا و باليكاريا و بمارو كو بدستي ما قرت وبمارو حوركر ام قال لك سباس دكن افلو حامد شكليه كو از بقدمينم مؤسسه برزاني خيريه را كو ام كنديو بيس فاس بكن Di tabloyên wan keçên wê nekêş de rengvedana rewşa zehmet û azarkêşiyê li Efrîn û Cindrêsê diyar e. Hevdem hêviya berdewamiya jiyanê tê de eşkere ye. Piştî vê tiştî em te re derbast bûne vê miletî me وفات کردی و ملتی می برندار بیا ایسی و مایا حتی روزه رو دبن خیام دو مایا ف و ساله پر لسر ما چاتن بو پر سر ما حزین بیانی ما نخست ام احتفال کن بججنا نوروزه اما ام هاتن به طریقه تخا از شاگرتت خا ججنا نوروزه پیروز بکن ملوحات شکرن لسر جنی می کرد چه ببي چه مارو درباس ببي انه هين امل بمارو هيا هين هي في هيا كو جني ما يكردرون اشتنا وآلاك آلاي كردستاني بدستي خود درون پشتی ارتهجا شش سباتا 2023 ku têde ziyaneke mezin gihişte xelkên herêma Efrînê bi giştî û bajarokê Cindrêsê bi taybetî xelkên wê deverê derbiderbûn û ketin azarkêşiyeke mezin lê her ew li cih û warên xweman û tevî zehmetiyên mezin jiyana xwe berdewam dikin. Yasmîn Xelîl û şagirtên xwe jî bi hêviya geşbûna buharê bi geşbînî wêneyên paşa rojeke xweş dikêşin. Xalid Cemîl Mihemed Rûdaw.